نها جینوچێک لەسەر ڕەوشە باکوورێ کوردستانê hevserokê kecekê Cemîl Bayik dibêje ku ji bo derbasskirina pirsgirêkan destpêkê çareserî tê rojevê û pişt re danîna çekan. Cemîl Bayik di derbarê banga rêberê PKK Abdullah Öcalan ya danîna çekan de û daxuyaniya hevbeş ya hikûmeta Tirkiye û şanda HDP de radigihîne ku ev daxuyanî nîşaneke ku pirsa sereke li Tirkiye demokratîzekirina wî welatî û çareserkirina pirsa Kurd e. Bayik di wê baweriyê de ye ku pêwîst e berî çekdanînê şert û mercên rawestandina şer û agirbestê peyda bibin û dibêje wan wekek hecekê gava xwe avêtiye lê hikûmeta Tirkiye tu gav neavêtine. Hevserokê hecekê her wiha hişyariyê dide hikûmeta Tirkiye û dibêje eger hikûmeta Tirkiye weke sala 2013 di pêvajoya aştiyê de tev bigere wê şaşîtiyeke mezin bike divê hikûmeta Tirkiye li hemberî danîna çekan gavan bavêje.